Îro tîma Efrînê û tîma Newaîr bi hev re lîstin, tîmên futbolê ne. Her du tîm bi golekê weke hev derketin û û bi vê yekê jî Efrîn di grûpa xwe de bû yeke. Gola Newaîr Ebû El Ebû Lehed Eddalî di gêma yekem de anî û lîstikvanê Efrînê Abdullah Tepşo gola wekevbûnê di deqeyên dawiyê de avêtibû. Wê Efrîn bi tîma duyem ya grûpa din re bilîze. Eger li hemberî wê tîmê bi ser ket wê biçe Super Lîga Sûrî. Ji niha ve Efrîn xwe ji bo Super Lîgê amade dike. Li gorî agahiyên Rûdawê ew tîm hewl dide 350 milyon lêreyên Sûrî kom bike ji bo ku herî kêm 78 lîstikvanên xurt bikire. هون المايك هون كرمو كرمو على طريقة كرمو الآن نذيع هذا الهدف. كرمو معك المايك يا كرمو. على راسي وعلي يا مايك. راس ميشو وهدف هدف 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 الله عليك يا عبد الله طبشو. Gola Efrînê bû.